ایوار باش، مرحبا، اول نشات همشون هجا امی ای شف دوی برنامه خدا هنکی بعثا روشا داوی آل روجاوی کردستانی بکن و بانگا برس مظلوم عبتی و هر وها داخیانیا برس مسعود بارزانی بکن هجی دزانن که پشتی کل سوریه رژیم بعث تک چو روشک نو درکت هوله اونها پرسا کل هوله اوه گلو اوه سوریه نو دا جیک جبو کرداجی هبه آنتن نبه دوی مجارده gelek tiştên gotin Türkiye tiştek dibêje, Amerîka tiştek dibêje, rayedarên nihayê Sûriyê tiştek dibêjin, Kurd tiştekî dibêjin, herkes tiştekî dibêje û herkes li bendeyê ku bêguman gelê Kurd li bendeyê ku di Sûriyeyek nû da Kurd jî bivin xwedî statû. Ne tenê Kurd, hemû miletên Sûrî, hemû ol û baweriyên li Sûrî, hemû gelên li Sûrî bivin xwedî statû û Sûriye bibe welatekî demokratîk ji ber ku Kurdan jî ji bo vî tiştî gelek ket dane, gelek berdêl dane. Lê niha li pêşiya Kurdan, li pêşiya gelê Kurd, gelemekî astengiyek pir mezin heye. Ew jî polîtîka û stratejiyên dewleta Tirk ên li Sûriyê ne. Dewleta Tirk niha xwe weke xwediyê Sûriyê dibîne, li wê derê xwe serkeftî dibîne, ji ber ku komên ku girêdayî wan in, komê ku bi Tirkiye re tev digerin, komê ku ji aliyê emel û fikrî ve nêzîkî Tirkiye ne li Sûriye bi ser ketin. Niha Rêveberiya Şamê ketî bin kontrola Heyet Tahrir el Şam yani El Nusra. û têkiliyê Tirkiye û El Nusra jî ji berê ve baş in. Ev nikarin bêjin ku El Nusra ji serî hetanî binî girêdayî Tirkiyeyê û tenê li gorî fikr û ramanên Tirkiye tev digere. Ev tiştekî şaş e, lê belê têkiliyê wan hevra baş in, fikrê wan nêzîkî hevdûne û fikar ew e ku heteşe di bin bandora Tirkiyeyê bimîne li Sûrî pêşî li Kurda bigire an jî li dijî Kurda bikeve nava rewşek nebaş, bikeve nava şer. Eger tiştekî wiha bike ew ê heteşe bi xwe jî têkere û li Sûriyê nikaribe tiştekî nû ava bike. Ev mijarek din lê mijara esasî ew e ku Kurd ew ê di nava xwe de bivin xwedî fikrek kolektîv, bivin xwedî projeyek hevpar an na. Ji bo vê tiştî fermandarê giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Brês Maslum Abdî do bangek pir girîng kir roja çardê kanûnê bangek pir girîng kir û bang li hemû partî û rêxistinên Kurd kir got gerek em yekîtiya niştimanî saz bikin. Îro jî roja 15 kanûnê jî serokê PDK Brês Mesûd Barzanî daxuyaniyek da Mesûd Barzanî rast bersiv nade Mazlum Abdî lê bersiv dide Ahmet Elşara yani Colanî yani serokê Heteşê ji ber ku Ahmet Elşara jî daxuyaniyek da serokê Heteşê weke Colanî tê naskirin Golanî wî jî got Kurd perçeyekî Sûriye ne lê PKK cuda ye yani hinekî gotinên Erênî got hinek jî wek gotinên dewleta Tirk got yani Birêz Mesûd Barzanî ji bersiv dide wî û van gotine Erênî dibîne. Her wiha hevseroketiya PYD jî gotinê Ahmet Elşara Erênî dît got rast e eger Kurd perçeyekî Sûrî bin divê mafeya wan jî werin qebûlkirin. Ka em pêşî binirin Mazlum Abdî çi gotiye û piştre jî Mesûd Barzanî çi gotiye. Mazlum Abdî dibêje îro yekîtiya niştimaniya Kurdî li Sûriyê pêwîstiyek dîrokiye û bersiva metirsiyên vê qonaxê ye. Em ji hemû aliyên Kurdî hêvî dikin ku xwedûrî berjewendiyên partîtiyê bixin û bi rengekî Erênî nêzî bankên gelerî yên ji bo diyalogê û yekhelwestiyê bibin. Em gazî hemû kesan dikin ku bi awayekî Erênî nêzî xebatên heyî yê ji bo pêkanîna yekîtiya niştimaniya Kurdî bibin da ku em bigînin helwesteka piştgir ji bo diyaloga Sûrî û beşdarî sibê roja Sûriya Demokratîk û pirrengî bibin. Belê. Banga Brêz Mazlum Abdî ev e û bang li hemû partiya dike îro roja 15 kanûnê hat payîn ku civînek jî pêkverê di navbera partî û rêxistinên Kurd da hetenî vê saetê jî encama vê civînê nehatiye eşkerekirin. Îro jî Brêz Mesûd Barzanî daxuyaniyek da Mesûd Barzanî di daxuyaniya xwe da behsa gotinên Mazlum Abdî nake. Yani nabe Mazlum Abdî jî wiha got banga wî di cîdê an net cîdeyek hew çi dibêje
بله آخفتنا برز مسعود بازانی وایه دوی من داخونیه که برز احمد شارع درباره گله کرد ال سوریه دا دید که گله کرد وکی بشک جه نشتمانی و هف بشه جه سوریه پیشروژه وصف کربو. اف نرین جبو کردان و پیشروژه سوریه جه که کیف خوشکیه و ام پشکریه دادن. ام هیویدارن جبو راستکرنا و ریا دیروک و راستکرنا وان معاملین شاش و ندروست این لحنبری گله کرد لسوریه دهاتن انجامین دست بکه به. نرنم بفي اوای ری جبو اوکرنا سوریه که بهز خوشتکن و جبو که اف ری دامزراندنا سوریه که آرام آزاد و دموکرات بشتر ببن بیویسته کرد و عرب و همو پیکاتای دن این سوریه سوده جه ور بگرن. نها اف بانک جی بگمان دوی بانگه دا مرون کاره بجه تشتکی خالت هیا. دوی بانگه دا جی وان گوتنه ارینیتن لی گله کرد جبرز مسعود بارزانی جی هیوی دکر که برسیوک بده مازلوم عبدی جی. برز مازلوم عبدی دوی edit bevajoyek wiha da em divê berjewendiyên partîtiyê bidin alî yani nebêjin partiya min wiha partiya min wiha filan biban em ji bo mafê gelê Kurd werin cem hevdû. Yani lazım e ku rêxistin û partiyên Kurd werin cem hevdû bêjin em filan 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 partî em hatine cem hevdû û em ji bo gelê xwe li Sûriyê van tişta dixwazin. Evana bibin daxwazên hevbeş bibin daxwazên hevbeş û wek daxwazên Kurda biçe ser masa Sûriye, biçe Şamê, biçin platformên navnetewî. Eger tiştek wiha çêbe, ew ê Şam jî rêveberiya Şamê êdî kîl wir bê, ew ê alem jî dinya jî platformên navnetewî jî netewê yekbû jî ew ê hemû jî bêjin na vay Kurd hevyekin, daxwazên wan jî hevparin û divê mafê wan werin naskirin. Yani ev ji bo Kurda niha rewşeke dîrokiye, mijareke dîrokiye û kî ku vê yekê sabote bike ne gelê Kurd ne jî dîrok wan af nake. Ew ê kî dixwaze sabote bike? Bêguman dewleta Türk. Dewleta Türk dixwaze bi riya kê sabote bike? Dixwaze bi riya hinek hesayet, hinek partî, hinek rêxistinên ku di nava gel de ti ewkek wan tune ye jî. Ti hêzek wan tune ye jî. Dîsa jî lazim e ku ev partî û rêxistinên ku niha li dijî peyê dine, li dijî rêveberiya xweserin, li dijî YPG ne, li dijî PKK ne, li dijî her tiştî ne, di vê pêvajoyê da nebin amûrên dewleta Türk. Yani tiştên berê hatine axaftin hatine kirin dibe hemî Kurd peyê de jî dêne aliyekî bêjin baş e berê çi hatibe kirin, çi kêmasî, çi şaştî hatibin kirin em hemiye dênin aliyekî lê niha qedera bi milyonan Kurd dê ser masê heta niha bi hezaran şehîd hatine dayîn ji bo ku gelê Kurd bibe xwedî statû û niha encama vî bedelî, vî berdelî xwîna şehîda li ser masê ew ê were axaftin, were mizakere kirin, dibe em rêz ji vê yekê re bigirin, bivin yek berjewendiyên partîtiyê, kesayetiyê dênên aliyekî, nebin amûrê dijminên Kurda, nebin amûrê siyaseta dewleta Türk û li vê derê em wek Kurd tev bigerin, bêjin yani daxwazê me çi bê daxwazê me jî ew in ku Kurd li Sûriyê wek milletek werin qebûl kirin, wek gel werê qebûl kirin, nasnameya Kurdan werê qebûl kirin, zimanê Kurda werê qebûl kirin, erdnîgariya wan, çand û hunera wan werê qebûl kirin, dîroka wan werê qebûl kirin, ev qas. Ev ya dibe di destûra Sûriyê nû da were pejirandin. Eger ku Kurd yek bin binir mesela mîneka başûr hey, yani pratika başûr şaş bû 30 sala gelek xalatî tên kirin lê wextê ku Iraq têk çû pêdeke û yeneke ew qas şerê hevdû kiribûn dawiya dawî li ser hin tişta hatibûn cem hevdû û çûn Baxdayê bûn xwedî heman fikir. Piştra şaştî gelek hatin çêkirin em mijarek din. Ev mijarek din. Rewşa Iraqê cuda bû ew jî mijarek din. Lê pêdeke û yeneke hinek tişta da li hev kirin. Yani protokolek imza kirin. Pêwîst e ku Kurdên Rojava jî partiyên Rojava rêxistinên Rojava jî protokolekî imza bikin û banga Birêz Masum Abdî di vî warî da dîrokiye bangek dîrokiye bi rastî jî kî ku bersiv nedeve pirsê demek ki naxwaze ku Kurd bibin xwedî statû. Yani lazim e ku herkes di vê mijarê de helbesta xwe diyar bike û di vê mijarê de rolek mezin dikeve ser milê Mesûd Barzanî jî. Mesûd Barzanî dikare bang li wan partiyên girêdayî pêdekê bike bêje hûn jî li wê derê li gorî berjewendiyê gelê xwe tev bigerin ne li gorî berjewendiyên Tirkiyê.
eger ku Birêz Mesûd Barzanî ji vê rolaq pêk neyîne wê demê gelê Kurd ew ê ji Birêz Mesûd Barzanî jî hesab pirse. Ê bêje hûn çima ne ji bo Kurdan ji bo Tirkan tev digerin. Mesûd Barzanî divê vê pirsê bide gelê Kurd. Ji ber vê yekê yani demê wiha de mirov naxwaze zêde rex nebike, zêde mijarê berê bînê rojevê lê ana pêvajoyek nû ye, pêvajoyek qrîtîk e 100 sala carekê firsendek hat çêdibe û kî ku li pêşiya vê firsendê bibe asteng ew ê di dîrokê de cuda were nivîsandin û kî ku bibe perçeyekî vê dîrokan nû ew ê gelê Kurd wan bi serfirazî bi bîr bîne. Xwestem vana bêjim niha bi min xêr û xweşiyê de êvar baş.